Xwendevanên hêja, hevalên hêja. Em destpêkê dixwazin berî ku em dest bi wanê bikin, em nêrînên we bigirin. Hûn sûd digirin an jî na têbîniyên we li ser me hene, wane çawa derdibas dibin, mulahezat hene. Heger hûn bixwazin bi şêwazekî din ders werin dayîn jî em amade ne. Yanî heger bixwazin bi uslûbekî din werin pêşinyarê we hebin ser wanê îqtîrahatê we jî hebin em guhdar in, em nêrînê we gişa jî bigirin. Niha em ê dest bi wana xwe bikin ji zimanê kurdî wana çaryemîn ji zimanê kurdî ana destpêkê zimanê kurdî. Cem me îro wana çareyemîn heye yanî ders er-rabi. Wane di zimanê erebî dê yanî ed-ders er-rabi. Me îro a tîpa dawî me bir tîpa P. Tîpa P me îro jî tîpa Q. Tîpa Q bi vî rengî tê nivîsandin. Em ê niha çend mînakan li ser bidin. Em bêjin mînakek qad. Em bêjin qad. Em mînakek dî jî deynin. Qan. Qo nav. O nav. Em wat min ha jî bêjin dubare bikin û em ê wateyê wan bêjin. Em bêjin qad, em bêjin saha. Qad, saha. Qan, hed. Qan, hed. Qonax, merhele. Qonax, merhela. Em tîpa pişt re bibin. Piştre me got me bibin tîpa P. Ana tîpa R. Tîpa R bi vî rengî tê nivîsandin. Em ê çend mînakan li ser bidin. Em bêjin reng. Em bêjin reng. Mînakek din em bêjin rê xistin. Em bêjin rêxistin, em bêjin rol, em bêjin rol. Em ê wateyê wan jî bidin. Reng, şekil an jî lewn. An jî lewn, rêxistin, tenzîm, Tê bi mana tanzîm û rol tê wateya dewr. Tê wateya dewr. Wek ez bêjim rola min gelekî baş e di zimanê kurdî de. Piştre em ê niha tîpa se bibin. Tîpa se bi vî rengî tê nivîsandin. Em ê çend mînakan ser bidin. Em bêjin soz. Mînaka yekemîn soz. A duyemîn em bêjin silav. Em bêjin silav. Em mînakeke din jî bêjin. Em bêjin saman. Em bêjin saman. Em wateyê wan jî binivîsin. Soz, we'd. Silav, tehiyye. Silav, tehiyye. Qadin, saman. Em bêjin wata wê terwa. Wateya wê terwa. Niha jî piştre tîpa şe. Tîpa şe bi vî rengî tê nivîsandin. Bi vî rengî tê nivîsandin. Em ê mînaka li ser bidin. Em bêjin şagird, şagird. Mînakek din em bidin. Em bêjin şa, şahî. Mînaka din şahî û ya din mînakek din jî em bêjin şoreş. Şoreş. Em wateyê wan jî binivîsin. Şagird, talib, şagird, talib, şahî, hefle. Şoreş Tewra. Şoreş Tewra. Em ê mînakek dijî bidin. Tîpa T. Tîpa T. Bi vî rengî tê nivîsandin ji wek ji we diyar e jî. Em bêjin em bêjin temen em bêjin temen. Mînakek din jî em bêjin em bêjin tîm. Em ê mînakek din jî bêjin em bêjin tol. Em bêjin tol. Em wateyê wan jî binivîsin, temen, umur. Dema ez bipirsim, ez bêm temenê te çiqas e? Yanî ez pirsa umrê wî dikim. Tîm, ferîq. Tîm, ferîq. Tol, te'r. Tol, te'r. Hevalên hêja niha jî mê tîpa dawî bibin îro. Niha tîpa dawî îro ji wanê tîpa û. Tîpa û. Ev tîpa han tê naskirin bi damma yanî dev gulover dibe û peyv madmûm derdikeve. Tîpa û Di destpêka peyvên kurdî de tu carî nayê wek têrî yanî tu peyv tune ne ku bi vê tîpê dest pê dikin. Ya di dwa ev tîp, tîpa i, di dawiya sê peyvan di zimanê kurdî de tê. Di sê peyvan de tenê tê. Heger tîpa û di destpêka peyvan de were, ew peyv ne kurdî, an jî latînî yan jî erebî. Dema em mînakekê bêjin, em bêjin Umer. Em bêjin Umer. Umer navekî ne kurdî, lewma jî di destpêka peyvê de hatî. Em me got jî, me got tîpa û di destpêka peyvan de nayê û di dawiya peyvên kurdî de di sê peyvan de tenê tê. Ew jî ev in. Tu, tu, ku, du. Di van her sî peyvan de tenê tê û li dawiya peyvê. Tu, em wateyê wan bêjin, tu, ent, tu, ent. Ku, eyn, du, hejmara didwa, hejmara didwa yanî eded nê, eded nê, hejmara didwa. Li vê derê jî em gihatin dawiya wana xwe, bimîn di xweşiyê de, pirsên we hebin, em li hêviya we ne. Silav û rêz.